Merheba ji we re xwişk û birayên delal. Ev dersa me ya sîzdehê ye ji gotinên pêşiyan yê Fransa bi zemanê me bi zimanê me yê Kurdî. Em ê eslê orîjînala va gotinan bixwînî û em ê wergerînî bi rast bi rast û rê dîrekt em ê wergerînî zimanê me yê Kurdî û pêşkêşê hewe bikî. Dibêje le branche des arbres trop trop chargée rompt le branche des arbres trop chargée rompt Bêje ew çiqlên dorê zêde fêkî pîva yê biqirî yanî ji hedê wê zêdetir fîkî pîva ew çiqlên dorê yê dora fîkî zêde fîkî pêva yê biqirî. Mana wê çi ye? Lazim e mû ji quweta xwe zêde îş û kara ber xwe re neke. Mû qeder quweta xwe îşa ber xwe re bike, nexwe mûnê bindo bişkê, mûnê zerarê bibîne. Bêje le branche des arbres des arbres trop trop chargés rompt ew do çiqlê dorê yê zêde fêkî pîva yê biqirî bişkehê. Bêje Qui dort jusqu'à soleil levant il meurt pauvre finalement Kesê ku herû roj razî heta roj dide der. Yanî heta roj dide der rû roj bilind be welê razî herû ew ê feqîr bimire. Lazim e mûj beriya roj bide der welê zû rabe û dest karê xwe bike, dest îşê xwe bike, dest roja xwe bike. Nexwe mûnê feqîr bimire. Dibêje kesê ku heta yanî razî heta roj derkeve tav bide tê il meurt pauvre finalement nîhayet dawiyê de ew ê feqîr bimire. Bêje la dernière goutte est celle qui fait déborder le vase la dernière dernière goutte est celle qui fait déborder le vase Ew dilûp ew dilûpa berdaqê şûşê em jî çawa çêdike difîrîne yanî serda dibe ew dilûpa şûşê Serda dibe ew dilûpa dûvahiye ye. Dilûpa dûvahiya ye ew dilûpa. Ew dilûpa aveya dûvahiye ye ya berdaqê serda dibe. Yanî ave serda dibe. Belê yanî divê mo mo carna tehemul dike dike heta êdî tê vê dama wextê xwe tê vê dama êdî mo tehemula tiştan nake veca mo yanî êdî tiştê xirab jî destê mo derdikevin. Ew ku şûşê dikelîne yanî mesela em jî çawa ser de dibe dilûpa dawiyê ye, dilûpa dûvahiyê ye. Bêje tendresse maternelle toujours se nouvelle şefqeta dayika her tim nû dibe. Şefqet û mihebeta dayika her tim nû dibe. Yanî şefqeta Dayika hemberî zaroka wa, hemberî kurê wa, keça wa her demê nû dibe. Em bijî ew kur, ew keç 40 salî jî be, 50 salî jî be, dayika wa ya dayika wa extiyar jî be her derheqê wa ewladê xwe de şefqet û merhameta wê wê dayikê her wextê nû dibe. Ti ca kevin nabe. Her wextê nû e, her wextê taze ye. Tendresse, tendresse maternelle toujours se renouvelle Şefqeta dayikan her wextê nû dibe, xwe nû dike. Bije Qui sème partout ne récolte nulle part Qui sème partout ne récolte nulle part Bije ew kesê tohvê xwe li her derê bireşîne li ti dera ji ti dera nacevîne. Ti dera yanî em bijî dexl û dan dest xwe naye xwe. Divê tu tovê xwe li her derê nereşînî. Dera dera tu bizan bî yê pîva bê, dexl û danê pîva bê, tovê xwe li wê dê bireşîne. Ew kesê tovê xwe li her derê bireşîne ji ti dera nadirî, ji ti dera nacevîne. Yanî hasilatê ji ti dera nika dest xwe bêxe. Divê mu her derê yanî enerjiya xwe li her derê serf neke. Li dera dera feydedar, dera sûddar mu enerjiya xwe serf bike. Kesê ku tohvê xwe li her derê bireşîne ji ti dera nacevîne. Belê, bije le meşan poxt leur enfer an eux. Le meşan, le meşan port leur enfer an eux. Bije însanên neqenc cehnema xwe li zikê xwe de digerîne. Cehnema kesên neqenc li wicûda wa de ye. Wijdana wa muezeb e. Wijdana wa li ezab de ye. Cehnimê de ye. Ha, mirovê neqenc cehnima xwe li xwe de digerîne. Ser û dilê wan nerehet e û wîjdana wan heke hebe cehnime ji bo wan her wext her demê wan dişewitîne. Wey dijî mesela manayê dijî ya vê yanî her kes agirê xwe mirovê neqenc agirê xwe yê cehnimê ji vê dinyayê bi xwe re dibiwêdê. Her kes agirê xwe yê cehnimê ji vê dinyayê dibiwêdê. Neqencî weke neqenciya mo dike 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 nîhayetê de dawiyê de ji wan re dibe agirê cehnimê yê mo bişewitîne. Xwedê me muhafize bike înşallah me neke ji wan. Bêje, Une bonne tête vaut mieux que 100 bras. Une bonne tête vaut mieux que 100 bras. Bêje, mejiyê baş 100 mila zenda çêtir e. Mejiyê baş, aqlê baş 100 zenda çêtir e. Zend mena çi ye? Yanî xebat, xebatê quwet, quwet û xebatê bike bişixule, vija mejiyê baş, aqlik baş, yanî ji ber 1000 zenda vaye, ji ber 1000 mila vaye, milên xebatkar, em bijî mesela te aqilê te dişixule, qefayê te, aqilê te dişixule, mejiyê te dişixule, zêhna te li cihê xwe ye, welî tu karî tiştê welî qezenc bikî bi 1000, bi 100 mila û bi zenda tu nekaribî qezenc bikî. Mejî baş ji 100 zendê zendê qewî ji zendê qewî çêtir e. Bêje la nature fait bien les choses la nature fait bien les choses Tabîet yanî xwezaya tabîet tiştên baş dike her wextê. Yanî însan tabîetê xira dike. Yanî ew destê însoyê însan destê însana yê qirîş vê tabîeta vê kaînata spehî û paqij dilewitîne. Însan tekil nebe hewa jî qirêj nagire û erd jî qirêj nagire, ber behra jî em jî plaj jî xira nabin. Yanî tabîet bihêle xema tabîetê ba. Bihêle xema xwezayê va ew ê her tiştê spehî bike. Tu bi xwe xira neke. Tabîetê xira neke. Belê, dibêje, belê. Dans tout ce que tu fais, à toi lentement. Tu çi bikî bike û pişkê lezê bike. Tu çi îşê bikî bike, piçekê lezê bike. Yanî welî gelê gelê yanî îhmal neke, pişkê destê xwe sivi bike. Tabî zêde jî ecele kirin kêr nayê, lê belê dibêje dans tout ce que tu fais, her tiştê ku tu bikî de à toi lentement, piçekê destê xwe sivi bike, piçekê lezê bike. Belê dibêje chaque heure nous meurtrir, meurtrit, chaque heure nous meurtrit, la dernière nous tue. Her saet mo birîndar dike, saeta dawiyê mo dikuje. Yanî her saeta li emrê mo de birînkê laşê mo vedike. Welî welî heta nîhayeta wê de mo dimire. Her saet mo birîndar dike, saeta dawiyê veja mo dikuje. Mo bi wê dimire. Yanî zeman re yanî her saeta dibûriş emrê mo çi û em bijî arizekê li bedena mo de li zêhna mo de arizekê tîne wicûdê tîne meydanê tîne holê û heta saeta dawiyê veja mo bi wê dimire. Min Tirkiye wê ji vê de nivîsiya belê bêje Riche riche homme ne sait qui qui lui est ami bêje. Riche homme ne sait qui lui est ami. Bêje mirovê dewlemend niza kî dostê wî ye. Mirovê dewlemend niza kî dostê wî ye. Çimku hingî her kes dostê wî ye. Çimku halê wî xweş e û dewlemend e, her kes dostê wî ye. Mirovê dewlemend niza dostê wî kî ye, niza kî dostê wî ye. Divê mû feqîr bikeve, mû ji halê xwe bikeve heta mû zan bike dostê ma kî ye. Bêje Nulle montagne sans vallée, Nulle montagne sans vallée, bêje ti çiya bê niwal nabin. Her girekê niwalek berdaya. Yanî mana wê çi ye? Yanî her wextê heyat wey hev nabûre. Her em bijî her ervazîkê nişûvî li ber e. Her nişûvîkê ervazî li ber e. Ti çiya bê niwal nîne. Bêje şoz, şoz, şoz kî, şoz a kîs a suê e pilî şexî ke kexîtê ke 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 kexîtê. Kexîtê. Bêje şoz a kîs a suyê e pilî şexî e pilî şexî ke ke kexîtê. Bêje ew keda mo bi destê xwe dest xwe bêxe şîrîntir e ji ya mîrate bimîne ji ma re. Ew keda mo bi şixule, bi xebite, mo bi yanî bi emekê xwe dest xwe bêxe. Xebata xwe dest xwe bêxe, ew şêrîntir e, ew bi tamtir e, şiya mîrate, mîras, mayîş ma ra qîmettir e. Belê, bîje, Mieux vaut condamnation de médecin que de juge, Mieux vaut condamnation de médecin que de juge, Bila te mehkûmê tuxtûr bî, bila te li mehkûmê Em bijî qazî bî, ne mehkûmê qazî hakim. Bila te tu ne mehkûmê qazî bî yê hakim bî, bila tu mehkûmê toxtor bî. Yanî bila tu nexweş bî, bila tu ne nekevî mehkema, nekevî ber mehkema, nekevî ber ne mehkûmê hakim be, mehkûmê toxtor be. Belê, bêje On ne saurait manier le beurre qu'on ne s'engraisse de doigts. On ne saurait manier le beurre qu'on ne s'engraisse le doigt. Bêje tu nika tekilî dûhnî bibî rûn. Tu nika tekilî rûnî, rûn, tawaş, dûhnî bibî pê ku destê te dûhn bimîne bi destê te ba. Tu xwe tekilkî, tekilî dûhn bibî ew dûhnê bimîne bi tiliyên te ba. Ew dûhnê bimîne bi tiliya te ba. Mesela wek tirkî dibêje çi? Dibêje hemame gîren terler. Hemame gîren terler. Tu biçî hemamê tê xwêh bidî, tu xwe tekîl dûhn bibî, tu dûhn tey bidî, Duhnê mîne bi destê te bo destê te yanî duhndar bibe duhnê bimîne bi destê te bo On ne saurait manier le beurre qu'on ne s'engraisse le doigt. Tu nika xwe tekil duhn bikî pê ku duhn bimîne bi tiliyên te bo. Her duhnê bimîne bi tiliyê te bo divê te xwe tekil tişta nekî. Wextê ku te xwe tekil tişta kiriye Ew tiştê bibîne bi te vo. Bêje le mal porte le repentir en que bêje neqencî bi dûfkê xwe va poşmaniyê tîne. Nexweşî pey xwe ra bi dûfkê xwe va poşmaniyê û nedametê pey xwe ra tîne bi dûfkê va girêdayî ye. Poşmanî bi dûfkê neqenciyê va girêdayî ye. Bije, Jeunesse et bon sang ne ne peuvent aller ensemble. Jeunesse et bon sang ne peuvent aller ensemble. Bêje, lawînî, yanî lawînî û lawîtî, lawînî û em bijî sağduyu, tirkî dibêjin sağduyu, yanî em bijî hişê spehî û hişê spehî vey re naçe. Mirovê yanî mirovê law piçe piçeke weke dîna ye, weke hora ye, weke dîn e. Bijin delîqanli bi tirkî bijin delîqanli yanî mirovê yanî lawînî new'ek çeşîtik ya yê dînîtiyê ye. Yanî. Aqilmendî û hişê baş û em bijî qirara zelal û lawînî pey re rêba naçe. Lawînî, lawînî gencîtî qismik jê dînîtiyê ye, yê dînîtiyê ye. Belê divê mirovê extiyar weke mejî be. Mirovê law jî weke zendekê be, weke milekê be jê re herdu bi hev baş in. Yanî mirove extiyar manî me quweta wî nîne. Niko zendê wî ne saxlem e, niko şuxla bike. Lê belê mirovê yanî zend jî bê mejî, bê aqil niko îşa bike. Yanî quweta lawa û mejiyê extiyara bike hev yê tiştê spehî bînin wicûdê. Mewlana wê heşk û Mewlana dibêje ew tişta ku law li eynê re nebîne mirovê ixtiyar navser li kerpîçkê re kerpîçkê tolekê re kerpîçkê re dibîne. Yanî ew law eynê re nabîne û extiyar kerpîçê re dibîne. Welew kî ne eyne jî be, welî tişte tişta, yanî tişta bi feraseta xwe, bi tecrûba xwe tişta teşxîs dike ku çi qenc e, çi xirab e, çi rê jî diçe, çi neçe. Mirovê extiyar welî tişta keşif dike. Yê law eynê re nabîne, ew toxleyê re, kerpîçkê re dibîne. Bêje govern la bûş selon ta bûrs. Yanî qeder cuzdana xwe devê xwe ezmanê xwe edare bike, bişuxulîne, bi kar bîne. Ezmanê xwe qeder cuzdana xwe bi kar bîne. Çiqas tu zengîn bî ew qasê biştexile. Yanî govern yanî edare bike tabûş devê xwe edare bike sölon tabûrs yanî gura cuzdana xwe gura xelîtûkê xwe devê xwe bişuxulîne. Ev mana wê yek ev e yek di jî mana wê ev e belkî ew jî qesta wê jî kiribin yanî ew hatibe yanî qesta vê ji te re ew be yanî gura îmkanê xwe bixwe gura îmkanê xwe bixwe devê xwe gura cuzdana xwe bişuxulîne. Bila te çiqa îmkanê te hebe welî bixwe. Welî xwarin, welî xwarinê bixwe, welî mesrefê bike. Belê, belê, dibêje Şakönse Osun Sûliyê li Biles. Dibêje her kes zane ka pîlava wî, sola wî kû de ra lingê wî digire. Yanî her kes ze'fa xwe spehî zane. Her kes zane ka sola wî kû de ra lingê wî têşîne. Kî deverê ra, kî rastê ra lingê wî digire, lingê wî birîndar dike, lingê wî diêşîne. Her kes xwe nas dike. Xwe ze'fa wî çi ye, ku em ji meziyetê wî, îmkanê wî çi ne, her kes vê spehî zane. Şakönse û son soliyê li biles. Bêje nul terre sans guerre, ti bê erd bê herb tinîne, ti der bê şer û şoboş tinîne, nul terre sans guerre, guerre mana herb e, ti der bê şîn û şoboş tinîne. Yanî her mala de jî, her kûlana de jî, her bajarê de jî miheqeq yanî em bêje însan hev dibanin. Ti der bê nexweşî û bê şer tinînin. Belê. Bêje, Il faut toujours avoir le moyen de sa ambition. Divê her wextê mû alet û edewatên emelê xwe hebe, mû emelek ya me hebe, hedefek ya me hebe, armancek ya me hebe, xeyalek ya me hebe, divê her wextê mû alet û edewatê wê jî hebin. Ku mûnê bi çi biçî bikî emela xwe û armanca xwe, xeyala xwe, xewna xwe hûn ê bi çi bikiyê, divê mû alet û edewatê wê her wextê hazir bin. Il faut toujours avoir les moyens de sa ambition. Xwişk û birên delal, bila vê de bisekine, vîdyo me dirêj bî, heta dersê ke me ya de bibînin xêr û xweşiyê de.